Mêrga Ehmedê li Derê Çiyê û li gelek cî û deverên din dom dike. Li hin kuçe û kolana di navbera xwepêşandêr û polêsan de şer û pevçûn derket. Ciwanên Kurd polêsan dan ber bera, polêsan jî bi hemû hêzê xwe êriş birin ser xwepêşandêr û li wan dan. Di van pevçûna de gelek kes birîndar bûn û hejmarek mezin ji xwepêşandêran hatin binçavkirin. Gelê Amedê ji rêvedarên dewleta Tirk xwestin ku heta kiryarên vê teqandina bombeyê neyên dîtin û neyên cezakirin wê nerazîbûnê xwe dom bikin. Hemû gelê Amedê sê roj şîn îlan kirin û reş girê dane. Esnafan jî ji bo nerazîbûnê û ji bo faîlên vê bûyerê bên dîtin û bên cezakirin deriyê dikanê xwe girtine û wê heta sê roja dikanê xwe venekin. Partiya Maf û Azadiya Hevparê jî hin sazî û dezgeyan daxuyaniyek belav kirin û wê bûyerê bi tundî şermezar kirin. Hevparê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku di dinyayê de tenê gelê Kurd bê dewlet maye û heta ku pirsa Kurdî neyê çareserkirin, demokrasî û aştî ne tê Tirkiyeyê ne jî tê Rojhilata Navîn. Hevparê di berdewamiya daxuyaniya xwe de wiha got. Tu kes û hêz nikarin gelê Kurd bi êrişên wiha zilm û zordestiyê bikin. Tu mafê tu kesî tune ku gelê Kurd bindest bigire û heta hetayê wan ji mafê wan ê netewî bêpar bihêle. Mihemed Eren, Kurdistan TV, Amed. سەرچاوەیەکی دیبلۆماتی فەڕەنسی ئاشکرای کرد، دانوستانی ئەمجارەی نێوان خافێر سۆلانا ڕێکخەری باڵای سیاسەتی دەرەوەی یەکێتی ئەوروپا و بەرپرسانی ئێران دیاریکردنی خشتەیەکی کاتی ناگرێتەخۆ، بەڵام وەک ئەو دووپاتی کردەوە ئێران هۆشداری دەکرێتەوە کە ماوەی دانوستانەکان بۆ پەرەپێدانی بەرنامە ئەتۆمییەکانی نەقۆزێتەوە. ئەو بەرپرسە گوتی تا ئەو کاتەی زەمینەیەکی لەبار بۆ ئەنجامدانی دانوستان دەڕەخسێت وتوێژەکان.